Li Sûra navçeya Diyarbekirê du hostayên hesinan ango hesinkar ji ber di pandemiyê de dahata karê wan kêm bûye, hêlîkana zarokan çêkirine. Da ku hem zarokên taxê lê siwar bikin û şa bikin hem jî ji wê hêlîkanê dahatekî peyda bikin. Îrfan Laçîn 37 sal e ku hesinkarî dike û tîne ziman ku pişeya wan wek demên berê nebe jî beriya pandemiyê baş bûye. Lê bi pandemiyê re karê wan jî gelek kêm bûye û ew jî bi hêvî li bendê ne ku nexweşîn xilas bibe û ew jî dîsa kar bikin. Vê xestelan derketiye pandemî Covid 19 derketiye normalde îş tune yanî em ê ama bi zorê em nanê xwe derdixin. Yanî em îdare dikin. İnşallah em ê vê xestelan jî derbas be em ê inşallah îşê me jî baş be. Em ê dîsa îşê xwe re dewam bikin. Yanî gawa îş hebe em dey hebî îşçî em dişoxilin. Îş yanî gora îş îş pir be em ê îşçî pir e. Îş tune be em mecbûrî em mesela îzin didin ya naşoxilin. Berê ez dibim yani îşê îş normal bû, îş hebû, îş pir bû em dişoxilin, em vala nebûn. Û birê xwe re bêjim ana îş tune em em normal mesela her tişt em çê dikin mesela way ortaxê me way hevalê me em ew çê dikin, salincax çê dikin. Dema ku hêlîkan tê çêkirin û amadekirin jî zarokên li taxê û kolanê jî ji bo ku lê siwar bibin civiyane. Yilmaz Ektî jî ji 30 salî zêdetir e ku hesinkarî dike û tîne ziman ku fikra çêkirina vê hêlîkanê ji betalî û bêkarî peyda bûye. Ektî balê dikişîne ku zarok dema li vê hêlîkanê siwar dibin gelek şa dibin. Loma jî perê zaroka hebe û tunebe jî dê li hêlîkanê siwar bike. Dükkanda mesela çatı işleri olur, ferforje işleri olur, kapı olur, pencere olur. Berê me şîşên sivakan, parastinên nerdewanan û karên hesinkarî her karî dikir. Lê niha karê me tune ye û di nav hefteyekî de hêdî hêdî me vê hêlîkanê çêkir da ku hem zarok şa bibin hem jî biçûk be jî em dahatekî peyda bikin. Di dema zarokatiya me de hêlîkanên gerînek yên ji texta hebûn. Ez li wan siwar bûbûm. Ev ya ji hesin ji wê xweştir e. Ji ber rewşa pandemiyê û rênmayên pandemiyê bi deh hezaran dikan û kargeh li Diyarbekirê bi mehan girtî man. Lê tenê 32% wan karîne piştgiriya werbigirin û welatî ketine rewşeka tengav û neçar. Her du hesinkar jî tînin ziman ku ew hewla xwe didin da ku vê serdemê derbas bikin. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.